Li Diyarbekirê amadekariyên pêşwaziya Serokê Giştî yê Partiya Dad û Geşepêdanê AK Partiyê û Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan hatine temamkirin û êdî raya giştî çaverê ye ku di 23 Cotmehê de Erdogan gotara xwe pêşkêş bike. Rêvebir û alîgirên AK Partiyê balê dikişînin li ser gavên ku di serdema AK Partiyê de di meseleya Kurd de hatine avêtin û hêviyên xwe yên ji ragihandina peyamên gavên nû û pêşdetir radigihînin. Serokkomar her gav wextekî hatiye Diyarbekir îllakî tiştekî bo Diyarbekir, bo milet îlla gotinê wî heye yanî bi rastî em hêna umûd bi umûd in yanî bi rastî em dibêjin îşallah hatina wî ser xeyrê be. Lêkolînerên civakî jî balê dikişînin ku serdanên Erdogan yê bo Diyarbekirê beriya tifaqa bi MHP'ê re hêj di nav civakê de bi kelecanî dihatin çaverêkirin. Lê balê dikişînin û girîng dibînin ku Erdogan di serdana xwe ya 2021an de jî dîsa behsa pêvajoya aştî û çareseriyê kiribû. Zindana Diyarbekir belkî yê bibe muze yê ser wê peyamekê bide. A duyem jî niha her kes hem alîgirên AK Partî hem alîgirên HDP yên partiyên dî Kurdên Bakurê Kurdistanê yek hêviyeka ye xwestekekê de hevpar in. Ew jî xwesteka zimanê ye, zimanê dayikê ye. Dixwazin Erdogan li ser zimanê Kurdî hin tişta bêje. Hem muxalefet hem desthilatdarî hin tişta bêje. Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan sibê dê li vê derê gotarekî ji bo beşdarên mîtînga ku sibê li vê xalê bê lidarxistin bike. Gelek daxwaz û hêviyên ku ji Erdogan tên çaverêkirin hene. Lê ew ê çiqas gotara Erdogan bibe bersîva wî jî piştî ku ew gotar li vê derê bê pêşkêşkirin dê diyar bibe. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.